Min beriya keça ez Mistefa yê me. Û Xwedê ev 50 salê min e bêhtir jî ez vir de dieyşim. Min zarokên me hemû mezin bûne. Çi pênc keçikên, şeş kurkin elhemdullah. Hemû hinek li derve ne û nav hevala de ne û karê me ev e keça. Xwedê me şixulê heyî kiriye. Em ê ehlê gundan em nê beledan e meselen. Me sewal xwe kiriye, Xwedê me meselen çol kiriye, tişta heyî me kiriye. Xwedê keça me em ê çi kin? Ê ehlê gunda wilo ne nê beledan e me teyrik xwe kirine, me pes xwe kirine, me nan çê kiriye. Ê me paleyî kiriye, Xwedê me heta vera çola me tepik çê kirine meselen. Xwedê me bi wê heyatê zarokê xwe xweyî kirine. Yê niha zarokê we Xwedê niha keçika me heye sê çar dergûşê wê hene mesele. Erebokê wê hene. Kengê me re bena wilo dîtibûn. Em dihatin ji çolê ku wê hişk û hola bûne, ji nêza, ji weke wetî birçî bûn. Xwedê niha ne wilo ye. Çend salê me Xwedê Mistefa yê ne ya. Dê Mistefayî jî belkî 150 mal tê de heye. Xwedê Mistefayî jî gundekî qedîm e, berê ya hê zû de ne tê de ebasa we vakiriya. Ew jî Tilceman jî cayê we Tilceman ye. Tilceman ye weke gotî ji wasta lê ev derê yê yê ebasa ye. Keçan Xwedê jiyana niha xweştir e. Em betal in, em rehet in. Meselen lê Xwedê qehrê niha bêhtir in jingî. Xwedê qehrê niha dibîne însan tu li we dimînê zarok in wê pîr bûne hingî Hingî dinya nexweş bû, hingî qehr çêbûne, hingî bela çêbûne û hûn bînin çi ser çi ser me de hatiya. Ê bi Xwedê tu bikey nekey erê niha xweş a, rehetiya, em rehet in elhemdullah, betal in, meselen hemû tişt çêbûne li ber destê me û lê bi Xwedê jiya ew teba hingî ji niha xweştir bû. Çi ku qehr nebûya dê. Em çûne çola xwe em dihatine mal dirazahan, em siba dirabûn diçûn tiştek bîra me nedihat. Bes niha me bê keza ber çolê ketê meselen ev kurkê me çûye filan derê keçika me halo bûye ev halo çêbûye meselen zarokê me di nav şer de ne ev şer halo çêbûye halo halo ev felet şehîd çêbûne ev halo çê ev qa nexweşiya ya dê me ev xweşiya rehetiya Xwedê ne rehetiya û nexweşiya. Halê me bi Xwedê berê ev hal bû vê cihê niha belkî hemle dibin mal de ne heta rehet dibin. Na derkevin dibêjin hawara Xwedê xwe neherikên ew nare xwe biherikên ji ber we çê yê me bi Xwedê me çiwalê rîxa li pişta me bûn piştiyê solê li pişta me bûn yê xernofa li pişta me bûn em çola bûn ya dê Xwedê na me va hineke me hene ez dibêjim bextê xwe dibêjim me keçikê xwe keça bila neherikên wê pê mînin bê ka bine textora di bextê Xwedê de çi va wela me jî qa şixul kiriya hene me wilo kesî Tişta ji me nehatiya. Ji meselen bi xwedê yê niha biskewîtê verşa min keça.